Li bajarê Gelsenkirchen ê Armal Almanya Armanya na Almanya pêncemîn festîvala Kobanî ya navdewlet bisekin. Çima min tevlî hev kir. Li Almanya li bajarê Gelsenkirchen bi kurtî festîvala Kobanî ya filman ya sînemayê hebû wê festîvalê sê rojan dirêj kir lê bi dawî hat tora medyayê ya Rûdawê sponseriya medyayê ya wê festîvalê kir. Di festîvala îsal de Ji 848 filmên kurdî û biyanî 15 filmên kurd ya ji kurte film filmeke dirêj hatine nîşandan ji bo yanî ji bo hilbijartinê ji bo nîşandanê hatine hilbijartin. Ji wan 15 filman di filmên kurdî bûn, yên din biyanî bûn. Heşt film jî hatine xelatkirin. Akterê Sûrî yê navdar Cîhad Ebdo ku li Hollywoodê dilîze, ji Rûdawê re dibêje ew dixwazin sînemaya kurdî bi pêş keve ji bo ku ciwaniya folklor, kultur û civaka kurdan nas bikin. Li bajarê Gelsenkirchen yê Elmanyayê pêncemîn Festîvala Kobaniya Navdewletî ya Filman di rojên şeş, heft û heştê vê mehê de birêve çû. Tora Medyayî ya Rûdawê sponseriya medyayî ya wê festîvalê kir. Di festîvala îsal de ji 848 filmên kurdî û cîhanî, 15 filmên kurt û filmeke dirêj ji bo pêşandanê hatin hilbijartin. Ji wan 15 filman du film kurdî bûn, yên din cîhanî bûn. Heşt film jî xelat wergirtin. Bi rastî îsal cawaziyekî gelek gelek hebû. Îsal derhêner û ekterê me ji hemû dewletan hatin. Ne tenê yê kurd û yê ereb, yê fransî hebûn, yê emrîkî hebûn, yê îspanî hebûn, yê îtalî hebûn. Ez dikarim bêjim ji nêzikî ew filmê ji me re hatî ji 92 dewletan ez dikarim bêjim nîvê wan hazir in û niha li holê ne. Festîval îsal Festîvala Kobanê bi sê rojê xwe em dikarin bêjin Festîvala Kobanê gihişte armanca xwe gihişte navdewletî rastî me dikane bêje festîvalekî navdewletî ye. Dikarim bêjim ku hetanî astekê biriya Festîvala Kobanê me karibû em sînemaya kurdî hema hema bînin beramberî sînemaya cîhanî. Bi rastî gelek ekter, gelek derhêner ji gelek welatan amade ne di Festîvala Kobanê de. Tamaşekirina wan ji filimên kurdî re Va bi xwe şanaziyek e ji bo festîvala me û ji bo sînemaya kurdî. Me karibû bi riya sînema kurdî em êş û azarên xelkê me yê kurd em derxin holê. Bi taybet êş û azarên ku ji bin destê DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê xelkê me dî. Me karibû heta radeyekê bi riya vê festîvalê em bi raya giştî re parve bikin û bigihînin raya giştî. Di festîvala îsal de beşdariyeke berbiçav ya akter û hunermendên Kurd û Ereb ên Sûriyê, Kurdistan û cîhanê hebû. Ji hunermendên Kurdan Xêro Ebbas, Hozan Birader, Hozan Dîno, Ronî Can, Zibêr Saleh, Yenal Tahir, Luqman Cemîl û her du akter Can Rojbiyanî û Newzad Şêxanî. Ji derhêner û akterê Sûrî jî Cîhad Ebdo, Mihemed Alareşî, Mazin Natur, Ebdilhekîm Qitêfan, Newar Bulbul, Semîh Şqêr, Ebdilqadir Mele û Urwa Ehmed beşdar bûn. Ez spasiya serpiriştiyarên festîvalê dikim. Ez wê festîvala ku salane pêş dikeve diecibînim. Bi rastî bi xebateke baş radibin. Fîlmên ku pêşan didin bi kualîte ne di aliyê hunerî de. Helbet erka hunerê mirovayetî ye di rêya wêneyan de. Erka sînema şerê li dijî ceng û cudaxwaziyê ye. Amûrek e ji bo hevsengiya li nava mirovan. Em dixwazin ciwaniya folklora kurdî nas bikin. Em dixwazin kevneşopî û dîlanên kurdî nas bikin. Exlaq û ciwaniya kurdan nas bikin. Em dixwazin ji cîhanê re bêjin ku ev cudahiyên hene şeklî ne. Em mirov hemû wek hev in. Gelek caran hin mirov ji jîngehên zehmet derdikevin û diçin cihên baş da ku bibin behremend. Li vir bi ser ketin û çûn pêşiyan xelkê wê derê bi xwe. Yekem car Festîvala Kobanê ya Navdewletî ya Filman di sala 2020 an de hat lidarxistin. Yekem car ji ber koronayê ew festîval bi awayekî online hat birêvebirin.